Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udwane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja şeva we bi xêr be. Rabbê alemê rojiya we, taet û îbadetê we tevî qebûl bike înşallah. Rabbê alemê me bigerîne ji wan însanê ku bi heqî rojiya xwe digirin û bi sebûneta vê rojiyê han jî razîbûna xwe da kar dikin. Rabbê alemê me ji wan kesa binivisîne înşallah. Gelê temaşevanan Qur'ana Kerîm sêyeka wênakê behsê behsa qisê beriya me dike. Ummetê beriya me yan jî hinek şexsê ku di tarîxê de muhîm in, di heyat û jiyana wan de ji bo me ders û îbret hene, Qur'an behsa wan ji me re dike. Bi van qisê hanekê Rebbê alemê dixwaze ku nesîheta li me bike. Tênî malûm e însan tênî carna însanê me yî pîr tênî tecrûbeyê wan heke zehf in. Ji ber çi jî? Ji ber ku zehf zeman derbas kirine. Zehf mesele dîtine û ji van teveka ji xwe re tecrûbe standine. Êdî di heyata îslamî de jî ji bo xatirê ku însanê misliman ji xwe re ders û îbreta bistîne, malûm e însan însan e. Di her dewr û zemanî de însan însan e. Xesletê însana wekî hev in. Gunehê însana belkî zeman û mekan diguhere lê belê guneh guneh in. Ji bo vê yekê Rabbê Aleme di Qur'ana Kerîm de Qisê ummetê beriya me, însanê beriya me ji me re dibêje, ji bo xatirê ku em ji xwe re ji vanekê em ders û îbretê em bistînin. Ji xwe Rebbê Alemê di Qur'ana Kerîm de dibêje, Estaizu billah, Sûre Yûsuf ayeta 111 a de, Estaizu billah, Leqed kane fî qesasihim ibretun li ulil elbab. Dibêje Di di wan qissê miletê ummetê beriya we de ji bo însanê aqilmend gelek ders, gelek îbret hene. Êdî ji bo vê yekê Quran ji me re behsa qissa dike. Yanî Rebbê Alemê bi van qissê hanekê ji Adem aleyhîsselam heta pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam yanî Ewan asasê dînê dînê ku van ji me re aniye ji bo xatirê em fêm bikin û em bêjin şiyariya ku ev ev pêxember însana şiyar kirine, mizgînî dane wanekê, qudreta Xwedê, qeweta Xwedê em van teva fêm bikin. Ya dî jî di qissa de qisse digel vê mucîzek ji mucîzeyê Quranê ye jî. Yanî ka bêjin Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam li Cezîra Erebîstanê em bêjin ne xwendina wî heye ne nivîsandina wî heye û ji însanê ewil heta wî zemanê kîjan pêxember çi bûye çawa bûye tevekî xeber dide. Ji kur zanevanekî. Dema pêxemberê me aleyhîsselam diçe Taîfê malûm e tevî xelqê Taîfê Bi kevira lê dixin heta xwîna wî mibarek ji serê wî de herike heta binê piyê wî nakê. Êdî diçe wisa rezekî tirî li wê dirê xwediyê rez Pêxemberê me eleyhîsselam bi wî halê xerab dibîne dilê wî şewte digel muşrike jî xulamekî wî heye dibê wisa tepsikek tirî didiyê dibê here bide wî nakê. Halê wî zehf xerab e. Ew jî çeva Pêxemberê me aleyhîsselam tirî jê re îkram dike. Pêxemberê me diraje werşiyê tirî û dema ku dixwe dibêje Bîsmîllah. Ev xulamê vî zilamî dibê ev çi kelîme ye te got? Ez xelqê vî welatî ez nas dikim kesek vê kelîmehan îstîmal nake. Dibe tu ji kurê yî? Dibe ez jî Nînowayê me. Nînowayê. Dibe wa tu ji welatê însanê salih û qenc Yûnusê kurê Metta yî. Mêrik şaş dimîne. Dibe tu ji kur Yûnusê kurê Metta tu nas dikî. Dibe ew pêxember bû, ez jî pêxember bûm. Dibe xwe çend dike dest û lepê wî pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam maç dike û ew dike falan. Xwedî û nekirê dibêjin şaş dibîne. Tê barê dibê tu dîn bûyî. Navê Edas e, dibê Edas tu dîn bûyî. Dibê na, dibê wellahî wî tiştek wiha got ji xeynî pêxembera kesek nizanibû wê gotinê bêje. Weke ferz kim ez Batmanê me, ji te re bêjim ez li Hollanda me, Hollandayê ez yekê Hollandî dibînim, ez pê re xeber didim bê tu ji ku yî? Ez dibêjim ez ji Batmanê me. Ya we dibê ka serê gir, mihela serê gir falan soqaxê falan kes tu nas dikî. Ez dibêjim ev însanê han di heyatê nehatiye Batmanê, min nas nake, ev ji ku nas dike? Ha wisa ev însanê han ji welatê wî çiqas dûr e û Yûnusê kurê Metta însanekî wisa kes nizane ji xwe ji xwe bajarek wisa heye jî. Tira bi îmanê pê tîne. Kam bêjin? Îdî ev qisê Quranê Rabbê Alemê bi van qisa hem hîkmet û dersa dide me ya dî jî ev nakê mucîzek ji mucîzê Quranê ye ku zemanê beriya me de meselê ku bihurîne, qewmê ku bihurîne, însanê ku bihurîne Rabbê Alemê behsa wan di vê kitaba han de dike ji me re û bêkêmanî Bêkêmanî ji xwe Rabbê Alemê Qur'ana Kerîm ser Sûreyê Yûsuf te dibêje bê Nahnu naqussu aleyke ahsanal qesasi bima awhayna ileyke hadal Qur'an ve in kunte min qablihi leminel gafilin. Ey Muhammed aleyhisselam em van qissa em ji te re dibêjin berê te nizanîbû û kesekê jî nizanîbû. Yanî mesela qissa Yûsuf aleyhisselam kamê jenin ji biçûkatiya wê ve dest pê dike Quran heta dibe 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 heta dibe mulûkê Misrê û fî tevekî dibêje. Yanî ji bo di wî zemanî de vênekê ku em bêjin yanî ev qas bi vî şeklî ku tu bêjî lazim e tu kitabekê tu bixwînî ku heta ku tu vênekê tu bêjî. Ne mumkin e yanî. Weke vênekê em bêjin çiqas qisse û ew kê berê Quran ji me re dibêje. Êdî di van de ji me re ders û îbret hene van qisseyê Quranê de. Qissek ji van qissa jî Malûm e sûrekî muhîm got Quranê de sûrê Yasîn, di wir de qisa Hebîbê Necar derbas dibe. Ev Hebîbê Necar ne pêxember e, lê belê Îbnu Ebbas Xweda jê razî be dibêje, ne pêxember bû, lê belê ehlaqê pêxembera li serê bû. Ehlaqê pêxembera serê bû. Ev însanê han digel ku ji teref qewmê xwe ve hate şehîdxistin, digel vê jî heta wefata xwe piştî wefata xwe jî qenciya miletê xwe xwest, qenciya însanê xwe xwest. Îdî ji bo vê yekê Rebbê Alemê ev xusûsiyeta hayî mezin ku di vî însanî de ye, di Qur'ana Kerîm de, di vî sûrê hayî muhîm de, sûrê Yasîn de Rebbê Alemê behsa wî nakê kiriye. Û ka bêjin digel ku di vê qissa han de, yanî li gor rîwayetekî em bêjin qasid, li gor rîwayetina pêxember, sê heb. Eger em wê rîwayeta pêxember qebûl bikin, sê heb pêxember hene, lê belê Rebbê Alemê bala me dikişîne bal vî şexsê han be. Bal Hebîbê Necar be, ji bo vî em bêjin xeseta wî rakeya baş. Pey di Rebbê Alemê di Quranê dibêje, Estaizu billah, Wadrib lehum meselen ashabel qaryetî iz caehel murselûn iz erselna îleyhim ithneyni fekezzebûhuma fe'ezzezna bîthalith îlâ axiril ayet. Dibêje Rebbê Alemê, Ey Muhammed aleyhisselam tu mîsala wî eshabê gund bide wanekê ku me di heb qasid ji wan re şandin, evan însanê han ew qasid qebûl nekirin, paşê me ê sisiya me wî destek kir, ê sisiya jî me fe'ezzezna bî thalîsin, bi vî şeklî Rebbê Alemê behsa vê qissa han dike. Di vê qissa han de Rebbê Alemê li gor rîwayeta dibêjin ev reqê Antakya Xatayê dibêjin gundek li wa dire di rîwayetekê de wiha ez yanî eseyî tabî ez em nizanim li ku derê lê rîwayeteke wiha heye yanî. Ev her sê pêxemberê han tên ji wî ehlê gund re wanekê dawetê bal dînê Xwedê ve dikin. Dibêjin werin dev ji van em bêjin yanî ew kê xwe berdin vî şeklî. Ev Hebîbê Necar jî li wê gundê însanekî merengoz bûye. Yanî bi îşê texta û mexta ve meşxûl bûye. Dibe ev însanê han evî jî senem çêdikirin, senem, pût çêdikirin ji xelqê re ji bo xatirê însan ji wan re ebdîtiyê, îbadetê bikin. Îdî ev Hebîbê Necar dibê bi nexweşiyeke giran dikeve. Dike nake ji vê nexweşiyê baş nabe. Diçe ji ba wan senemê ku ji wan re ebdîtiyê dike, xwe li ba wan em bêjin dua dike û zar zar û kas kas dike nake ji vê nexweşiyê han baş nabe. Îdî ev qasidê han dema têne gund diçine pê re hevdu nas dikin nexweşiya wî dipirsin bê nexweşiya min vî şekilî ye. Jê re dua dikin nexweşiya wî baş dibe. Yani wekî însanekî bêje ev qas sal evan malxirabê va sanama ewqa min wa çêkir, min wa delal çêkir, ewqa min ji wa re îbadet kir û secde kir û ev kir û ev kir. Evan malxiraba rojekî şifak nedane min. Evan însanê an hatim duakî ji min re şîfa anî. Yani her wekî bêje yani ev nake kêlîkeke tenê bihatine vê dirê. Ev Rebbê wan e ke ev qas sal ev ev evan senemê ku min ji wan re min evdî dik demekî ji ji wan meztir e yanî. Tê wê tê wê manê yanî. Ev însanê han wan hisê dika ev çi dîn e? Dînê wan dielime û ev însanê han îmanê dibe tîne. Wa ma liye la a'budu allezî feterni we ileyhi turcaun bê çi çi bûye ji min û ez îmanê bûyî Rebbê ku min xulq kiriye ez pê neynim. Çawa ez pê îna ez ê îmanê ez ê pê bînim. Bi vî şeklî Hebîbê Necar bi nûra îmanê em bêjin wisa geş dibe qelbê wî heyata wî geş dibe. Bi vî şeklî ev însanê han îmanê tîne. Lê belê ev însanê han dema îmanê tîne di wê demê de qewmê vî însanê di kufrê de, di şirkê de zehf wisa noq bûne. Yanî ji xeynî vî dînê batil pêştir çiştekî qebûl nakin. Û di derheqê em bêjin vê ewka xwe de jî, Derheqê vê dînê xwe de jî zehf wisa şidiyayî ne wisa em bêjin zehf wisa înatçî ne. Û dema ku ev her sê pêxemberê han bi vî şekilî gundiyê wî em bêjin aqrebayê wî ezbata wî nekê gazî bal îslamê ve dikin ev însanê han wisa li hemberê wan dirabin û ji te re bêjin wisa bêperwa ji te bêeyb bêşerm Û derheqê wan de xeber didin, dibêjin vir herin, eger hûn neçin em ê lenercumennekum we leyemessennekum minna ezabun elîm, em ê we recm bikin, em ê ji te re bêjin tiştê nemayê em ê bînine serê we. Ji xwe ev tehdîd, ev tehdîd ehlaqê kafira ye. Ehlaqê kafira teveka di tarîxê de wisa ye. Kafir neyarê Îslamê dema ku Misliman dawa xwe tek nekin wan tehdîd dikin. Wan dikujin. Wan ji welatê wan de koçber dikin. Vî şiklî dikin. Yanî tiştekî balkêş e eger ku evan însanê bêbawer tenê Îslamê Îslamê biçûk dikin yanî ji te re bêjim Îslamê ew dibînin. Ê baş e ewqas fikrê we baweriya we baş e. Ê werin ka em ê xeber bidin ka fikrê eger hûn ji fikrê xwe netirsin kerem bikin xeber din. Yanî ew tehdîda wan, ew kuştina wan ku mislimanan dikujin ji bêçara wana kê ye? Çaresiz in cewaba wan tune. Mesela Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ew qas sal ji muşrika re meydan xwend. Muşrika bersiva wî neke nedan. Cewaba Pêxemberê me aleyhîsselam nedan. Çi kirin? Vêga misli Pêxemberê me aleyhîsselam got, jê re gotin got te ev kîtaba han, ev Qur'ana han te ji serê xwe te nivîsandiye. Ê Pêxember aleyhîsselam got tam baş e, min ji serê xwe nivîsandiye. Ê ka hûn jî binivîsînin. Eva hûn ereb in, hûn zimanê erebî zanin, edîbê we hene, şairê we hene. Ha hûn jî binivîsînin. Dema ku nivîsandibûna, em bêjin çend rêz nivîsandibûna, ji te re bêjim ti ti pirsgirêk nedima. Yanî wê ew ew eva me nivîsand. Lê belê çi ti delîl neanî ji bo xatirê ku em bêjin dawa pêxemberê we pûç bikin, betal bikin haşa. Çi kirin? Yanî riya kuştinê neqandin, riya herbê neqandin. Kîjan hêsan e, kîjan zehmet e? Çima riya hêsan neneqandin? Berek çend rêz nivîsandibûna? Çunkî wanekeyî zanîbû ku riya wan riyeke batil e. Îdî ev felsefa kufrê ye. Felsefa neyarê Îslamê ye. Neyarê Îslamê dînê Îslamê ji Mislimanan qebûl nakin. Rabbê Alemê dibêje Estaizu billah, Wela yezalûne yuqatilûnekum hetta yeruddukum an dînikum în istata'u. Dibê kafir dev ji kuştina we naberdin heta hûn dînê xwe terk nekin eger qeweta we nake bikişin. Îca tê malûm e kafir hinek wisa şimariq in jî wisa. Wisa pozê wan li hewayê em bêjin bi qeweta xwe emîn in, bi hêza xwe, bi artêşê xwe, bi leşkerê xwe, bi sîlehê xwe. Lê belê tiştekî ji bîr dikin êwa ev hene ê mislimana jî Rebbê wan heye. Tedî Ustad Bedîuzzeman dibêje, Dibe eger Xweda Xweda bi me re be, hema kes tune be çi? Eger ew tune be, dinya tel pişta te be çi? Dema ku Xwedê hebe xem tune ye. Rabbê Xwedê, Rabbê alimê alîkarê me be ew ji me re bes e. Ew ji me re bes e. Îdî ewan însanê han rabûn ev misliman, ev pêxember ya jî ev qasid Tehdît kirin. Tehdît kirin di vê di vê kêliyê de Hebîbe Necar derkeve meydanê. Yanî qewmê xwe jî nas dike, van însanî nas dike. Ji qewmê xwe re dibêje yanî ez ev qas nakim ez di nava we de bûm. Min sanamê we çêdikirin. Min destê xwe min çêdikir. Ev sanamê ku we neevdîtiya we min destê xwe min çêdikir. Ew sanamê ku min çêkiriye we li wan re evdîtî we dikir. Hebin bala xwe bidinê, hişê xwe bidine serê xwe ev sana min çêkirine, min ev destê xwe min çêkirine. Hûn çawa hûn ji van hûn evdîtî dikin. Û ev qas sal ez hûn tev dizanin ez ew qas nexweşiyê ketim, evaneke ti feydek neda min. Evan însana bi duakî min sax kirin. Eger Rebbê van însana ne Rebbekî em bêjin rast bûna, Na Rebbekî got, Qewet û qudreta wî neke ser her çişî ye. Bûna. Karîbûn van însana em bêjin yanî bi vî şeklî ew kut. Dema ku ev pevçûn çêdibe di navbera van qasid û qewmê Hebîbe Neccar de, Quran di wir de kelîmeke wisa balkêş îstîmal dike. Dibêje, Wecae min aqsel medînetî raculun. Raculun. Lê racul mana zilam e. Kelîmeke nekîre ye raculun. Negotiye er-racul. Raculun. Yanî zilamekî ku nayê naskirin. Zilamekî alelade. Ne kariyereke wî heye, ne nav û dengekî wî heye, meqam û rutbeke wî heye, tiştekî wî tune. Zilamek. Zilamekî wisa alelade hat. Raculun. Zilamek hat. Ev zilam zilamek bû Lê belê yes'a yes'a yanî wisa baz dida, dileziya, dilezand. Dilezand. Dilezand çima jî? Ji ber ku dilê wî dişewitî ser qewmê wî nake. Dixwest ku qewmê wî îman bînin. Teyî got ya Îbn Abbas Xweda jê razî be got ne pêxember bû lê belê ehlaqê pêxembera pê re hebû. Ehlaqê temamê pêxembera ev bûn. Xwe ji qewmê xwe re xwe feda dikirin. Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam ka meyzenin dibêje çi pêxemberê me? Dibê mesela min û we weke mesela ku agirek pê were pêxistin ew firfirok hene. Tê dexem agir çêdibe xwe hicûmê êrişî wê agirê dikin. Dibe hûn jî êrişî agir dikin ez we xilas dikim. Bizim Pêxemberê me aleyhisselam Qur'ana Kerîm de ayetekî de Rabbê Alemin dibêje, Dibê ew pêxember ewqas ser we bi rehmet û şefqet e, dema ku te'deyiyek, musîbetek were ser we pê diêşe. Ew pêxember pê diêşe. Îdî ev Hebîbê Neccar jî dema ku sa dibihîste ku evan pêxembere hatine ba qewmê wî nakê, wanakê gazî bal Dînê heq dikin û ev însan jî bi wan ve pev diçin bi bazdan diçe wê weke bêje agirek pêketiye û here agir bitefîne. Bi vî şekilî yes'a, dilezîne, dibeze wisa ji bo xatirê ku here ba wan nekê. Mesela û tu wesfekî wî ji te de ye. Ne seyda ye, ne xetîb e, ne tiştek e. Ez vê jî bêjim xisûsen di vê dema paşî di vî zemanî de. Însanê me Qîmet didine nav. Ferz kim avê li Kurdistana me. Ez vê tewîniyê didime we. Alimê li Kurdistanê hene belkî di dinyayê de tune. Ewqas alim. Ewqas alim in alimê me yê medreseyê me seydayê me. Ez rojkî ez ez çûme unîversîteke ereba li wir de me ders dista. Îca xocekî me yê Iraqî hebû. Doxtor bû. Wisa dersa erebî dida me. Îdî wisa fi'lek got ev texmîn dikim ne ne fi'lê mu'tel. Min jî min got wela î'lala vê nakê vî şiklî ye. Got tu ji ku zanî? Ev tiştê got min got yanî li medreseyê me feqîkî normal got nû dest pê dike ez yê xwî nezane yanî. Hê feqîkî hê nû yanî. Ne em bêjin ilmekî ewqas jor e yanî got çi kes nizanibe. Min got wela di kitêbê me de hene li ba me kitêbek heye em jê re bêjin ezî li wir de heye. Bîna ezî. Got zanî em vê em vê ilmê got ev çi ye em li kur dixwînin. Got li kur got em piştî unîversîtê ê got di vî ilmî de mutexessis bin ew vî vî ilmî dixwîn. Min hingê min fêm kir yanî merteba alimê me di ilmê de çiqas zêde ye. Lê belê mixabin îro evan alimê me, evan seydayê me, evan tacê serê me, Xwedê ji wa teva razî be înşallah kêmaniya wan ekê nede înş estê me destê wa teva înşallah. Dibêjin em bêjin ev alim e dibê rutba wî yanî ew kê wî navê wî ber navî tiştek heye doktor, profesor tiştek heye. Eger tune be qîmetê nadine be. Lê belê nizanin ku ew seyda kare derza hezar profesora bide. Derza hezar profesora bide. Ya di ya di jî yanî ji bo xatirê ku em dînê Xwedê bêjin ji me re meqam û ewk ne lazim e. Kî çi zan me wê bêje. Ferz kim vêga ez li ser îşkî şixul im. Înşatekî şixul im. Hevalekî min ba min e her ro em çine ba hevdu. Ev însanê han naçe camiyê. Naçe ba melakî, naçe tiştekî. Ez jî çend kelîme ez zanim. Ez ê jê re dînê Xwedê zê nebêjim. Ez nebêjim hevalê min, birayê min li mêj bike û ji te re bi cennet heye, cehennem heye. Ka jo derza derza Quranê ma dema ku em çay em ez ê çend ez ê çend deqa ez ê derza Quranê ez ê bidime te. Hewceyê ku ev însanê han îlla gereke îcazayê hebe mela be. Ne hewceyê. Tu çi zanî tu ê bêjî. Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam bêje dibe eger hûn qiyamet rabe we kelimek ji min bihîst bê kelimê bêjî. Pêxemberê me aleyhisselam bê dibêje. Zamanekî ji te re bêjim elcîkî wisa îsa wisa ez me melatî dikir. Ji te re bêjim yanî hinek xorta wê mehela golê bûn ji xwe re ders didan. Dersa Quranê didan. Kemê jin bi roj çûn dişixulîn heta êvarê emeletî dikirin ser înşaata êvarê jî hevalê xwe û ê mehela xwe falan ku werim herim mizgeftê em ji xwe re em camiyê em bixwîn. Êdî diçûne camiyê, êdî dixwendin. Li wê derê însanekî guya alim hebû, mela, got gerek hûn dersê nedin. Ê got sêde were tu bide ku ez jî nadim. Ê em ê bidin hûn nezanin, hûn nizanin bidin. Ê tu bide nadê. Ê em bidin nede. Ê naxwe çi? Naxwe çi? Însan çi bizanibe ew ê bide. Di Quranê de, di Îslamê de çi bizanibe. Belkî ma bi kelîmekî, bi gotinek ew însan hîdayet bû. Îdî tabî ez ez vinekê jî ez ez dibêjim yanî tê meseleyê ilmî yan ez ew nakê ne tê de. Lê mesela îş însanekî bêje mêşke hesebê zanabûna xwe Quran derza Quranê bikê de. Hesebê zanabûna xwe basta îmanê bike, Îslamê bike, Quranê bike, helal heramê bike. Ev helal e, ev heram e. Her Misliman kare vê bike. Bere bikin jî. Gerek em bikin jî. Bi vî şeklî ev dîn fera dibe. Ev dîn fera dibe. Îdî Hebîb Neccar ew jî reculûn bû. Tu wesfê rebeno tune bû. Ne îcaza wî hebû, ne medrese xwendibû, ne feqî bû, ne profesor bû, ne doktor, tiştekî wî tune bû. Reculûn bû. Ji xwe hênû Misliman bûbû. Û dîsa di kitêba de, di tefsîra de ti wisa malûmat tune ku ev însan yan ji wan ke ders sandiye em bêjin feqîtî li bava kiriye na. Bi tenê dibêjin îman anî. Bi tenê dibêjin îman anî. Ev însanê han bi vî şeklî dirabe em bêjin ji qewmê xwe re nesîheta dike. Ji wan re dibêje, dibêjin werin îşte îmanê bînin ew bikin. Ji bo vê yekê yanî Yanî gerek e em jî weke vî Hebîbê Neccar bin. Dilê me jî bişewite li ser van însanan. Em hê jî rabûne bi ewkê pûç em meşxûl in. Falan keso wisa ye, falan bêvan keso wisa ye. Yanî di ev bêge agirek heye agir. Îro însaniyet şewite. Kemê îro agir ketiye nava malê me de. Kemê îro em hevdu nexapînin. Em hevdu nexapînin. Îro gêncê me di mala me de li mêj nakin. Li mêj nakin. Berê xwe nadine qeblet. Berê xwe nadine qeblet. Îro ev ev agir di mala me teva de ye. Îro em bêjin însanê me, ke bêjin em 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 li Tirkiyê welatekî îslam misliman 190 û çiqas misliman e. Ke bêjin di em îro mesela îstatîstîk bêjin ev ev lêkolîn dikin dimeyîzînin ku însan hin bi hin ji dîn dûr dibin. Kirina li mêjê kêm bûye. Îbadet û taet kêm bûye. Digel vê, hemberê vê nakê, vexwarina araqê, fuhşiyatê, neqenciyê zêde bûye. Her cî agir heye. Em hê jî em ê bêjin wela tu bêje ez ê nebêjim. Ev çi ye? Em ê tev hev dûr. Tê dema ku em bêjin cîkî wisa agir bi cîkî dikeve, şewat çê dibe, tê dî her kesekî. Hinek bi ava, hinek bi bêra, hinek weke heta ku em wî agirê bitefînin. Her kesekî îşekî wê heye di vî şixulî de ku însan karibe bike. Îşê me teva heye. Em ê bi hev re destê xwe hevdu re bigirin. Alimê me, zanayê me, em bêjin beqalê me û esnafê me û em ê tev destê hevdu bigirin. Pêxemberê me aleyhisselam wisa kir. Pêxember pêxember bû aleyhisselam ne bi tenê kir. Tamam? Em bêjine cemaet yani em tev werine hevdu bi hev re bikin. Bi hev re. Eger ne wiha be em bi ser nakevin. Eger em perçe perçe bin, parî parî bin, ew ê kufir me biqurpîne. Ji xwe îro sedema kufir me diqurpîne ev e, em ne bi hev re ne. Rabbê Alemê di Qur'ana Kerîm de We'atesîmû biheblillahî cemî'en we la teferreqû. Bi hevdu bigirin, li hevdu bi hevdu nekevin. Ew ê qeweta we hûn zeîf bibin. Hûn ê zeîf bibin. Yani ji bo vê yekê Gerek em tev ji bo tefandina vî agirî em bixebitin. Kî destê xwe dixe binê vî barî de gerek em jê re teşekkür bikin. Xwedê ji te razî be. Tu hatî tu barê min hildigirî. Barê min hildigirî. Tu barê min sivik dikî. Lazim em barê hevdu hilgirin. Îdî ev Hebîbê Necan jî reculun bû. Tu wesfekî wî tune bû. Lê belê îmana wî hebû. Agir dilê wî de bû. Dixwest ku em bêjin ji însanê xwe re tiştekî bike. Tiştekî bike. Yanî di vir de di vir de ev tevgera Hebîbê Necar yanî ew keke zehf balkêş e. Ji bo vê yekê Rabbê Alemê kem bêjinin ji wan her sê her sê qasida zehftir behsa wî dixwaze ku bala wî bala me bikişîne bal wî ve. Mal Hebîbe Necar e. Gelê temaşevan hêja me navberekê bidine de înşallah. Piştî navberê me mijara xwe bidomîn. Gelê temaşevan hêja piştî navberê dîsa em bi hev re ne. Îdî Hebîbe Necar Xweda jê razî be dibê tê ba qewmê xwe weke însanekê te dît wisa bavekî bi rehmet û şefqe ser zarokê xwe ya jî birakî ser birakî xwe bi şefqe. Lê caran bê wisa nekin, eyb e, şerm e. Ew jî vî şekilî tê ba qewmê xwe ji wa re dibêje, dibê îmanê va bînin. Ya tu wa jî dibê îttebi'u men la yes'elukum ecran. Û ev însanê han ti ücretkî, ti bertîlkî, ti mukafatkî, xelatkî ji te re bêjim Ücretekî ji wan naxwazin. Yanî çima hûn îman? Yani ev însan tiştekî kar nakin. Ti menfeeteka wan e ke ji we tune. Tênî malûm e xusûsen yanî dema tiştêk wisa biha be pera bê yanî li însan zehmet tê yanî tiştê wisa bê pere însan çima nekê. Vêga ez malûm e li Ewropayê tiştê wisa bê pere tune hema bêje hîç tune. Ferz kim carina mesela cîna cînarine me hene mesela em bêjin li Ewropayê tenê wisa însan ne xerîb in em bêjin Hollandî ne ya jî milete dî ne falan. Carina mesela em malê xwarin çêdikin em li we re dibin dibê xêr e çi ye çi bûye çima te anî? Em bêjin ya wala işte adetê me falan wisa şaş bîn di heyata xwe de tiştekî wiha nedîtine. Rojekî wisa hevalkî me wisa qasek tirî da min tirî ev tiriyê wisa bê sîsik wisa pakêt pakêt bûn. Min jî anî malê dîsa cînarkî me yî wisa xerîb hebû ew jî ji miletekî dî bû em leqayê hev hatin got o ev çi tirî ye falan çiqas xweş xuya dikî. Min got ji te re pakêtek. Got tê bidî min? Erê got bê pere min got bê pere. Min got ji te re yeke dijî. Got ev jî min got ev jî. Em got ji te re yeke dijî. Dikir got ji kêfa bifire. Yanî çawa sê pakêt tirî te bê pere dane min. Yanî çîştekî zehf xerîb e. Di heyata xwe de ew ê însanî çîştekî wisa nedîtî. Îca malûm e tiştê bê pere li ba însanan şîrîn e jî. Îdî Hebîbê Necar dibêje, dibêje ev nake bê pere, mift û belaş. Hem îmanê babînin û paşî yanî hûn ê ew bikin. Hûn ê pê pê serbilind bibin, dinya û axireta wê xilas bibe. Dî hedîseke pêxemberê me aleyhissalatu vesselam jî heye dibêje dibêje hûn çav neberdine ê destê xelqê. Ji bo xatirê ku em nakê hicwe bikin. Malûm e xisûsen ev jî meseleke muhîm e di vî zemanî de. Yanî xizmeta bê pere. Tê malûm e îro îro tê tiştin hene ferz kin mesrefê wan heke hene însan vê nake ew ku nake yanî mesrefê her çi em bêjin îro tu medresekî vedikî malûm e îro em bêjin kirya wê ceryana wê ewan seydayê ku li wê derê dersê didin mîsalen Evan însana xwe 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 ji wir re xwe weqf kirine. Îşekê dinyayê nakin. Ê lazim e binekê xwe ew ka we meaşekî wan çê bibe. Ji te re bêjim mesrefê wan heke jî ew jî kom û kufret in. Yanî heta gerek e yanî vêga em însanê me xisûsen van medreseyê me van însanê ku li dervê medreseyê jî xizmeta îslamê dikin gerek e em ez her car vê dibêjim ez wisa dibêjim. Ez dibêjim muhendizek çiqas peres e muhendis. Ê ku em bêjin îşê xwe de zana bû. 5000 banot zî bû. Lazim e em 5000 banot bidine va jî. Çima? Ev jî îşê xwe zehf delal û rind dikin. Û ka em bêjin dev ji dinyayê berdane mebene. Em diçine îş û karê xwe dikin, em pera kar dikin û ew neketin pey zarokê me, pey qîzê me wat bine ji te re bêjim ew kê û camiyê û ew kê wa sohbeta tên ji me zehftir ser wa dikin. Ya bav ji kurê xwe re vê nake ya. Evan însana gerek em destê wan maç kin, lingê wan maç kin. Xwedê ji we razî be, ne ji we be ew zarokê me telef binerin. Ev însan îşê xwe zehf xweş dikin. Lê mixabin îro însanê me di vê di vê mijarê de jî kêm in. Evan însanê ku xizmetê dikin ji me re, li medresa, li weqfa, li derneka, li filan. Em ê jî rojekî bifikirin Xwedê ji we razî be. Bifikirin. Em ê herin heta êvar em ê pera, em ê kar bikin nava me ji Xwedê tirka be bî elin yaxda bî elin baxda. Desekî te de rûn de, desekî te de hunguv de, ewan însanan bi şev bi royê xwe ew ê her li xizmetê bikin. Di medresa de, di ewka de, di viyarî wiyarî baz dibin. Înan bikin yanî hinek ji birayê me hene yanî wisa nikare wextê wan tine herin malê xwe. Yanî xwe ji dawê re xwe feda kirin dawa ji bo zarokê me, gencê me, xortê me. Em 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 ji van re zehf gerek em minnetdar bin. Xwedê ji wan rekê razî be kêmaniya wan rekê nede. Û ewan însanê ku halê wa xweş in, birayê me ku xisûsen halê wa xweş bin bere vê bifikirin. Van însana gerek e em em nehêlin ku ev însanê han ev însanê han wisa em bêjin wela ka serê min hê were ez ê ji kiriya xwe çawa bidim bê çawa bidim gerek ew fikirê wan tune bin. Temamî xwe bidine dawa xwe îşê xwe. Yani em wisa bikin ku ev seydayê me, ev însanê me yê dawetçiyê me ku dînê me re xizmet dikin, em wan ekîn muhtacê xelqê nekin. Ber çavdoreke ner berîkê xelqê bin. Malûm e di vê zemanê han de jî yanî aborî jî zehf tiştekî muhîm e û ji te re bêjim zehmet e. Îdî gerek em vê xisûsê jî em ew bikin, dîqat bikin. Îdî yanî Hebîbe Necar dibêje dibe ev însanê han tiştekî ji wan naxwazin. Dibe wela va ez îmanê wa bîr. Min îman anî we ma liye la a'budu ellezî fetareni we ileyhi turcaun. Çima çima ez ê ez ê bûyî Rebbê ku min min xuliqandiye û min ew ez ê çima ez ê ez ê evdîtî nekim. Î yuridni rrahmanu bidurrin la tughni anni şefa'atuhum şey'en we la yunqidun. Û dîsa ev neke Rebbekî wiha ye eger ku Ev Rebbê han zirarekê bigihîjîne min, bixwaze em bêjin zirarekê bigihîjîne min, dibêje yanî kî kare em bêjin min min bihebîne, min bixe cehennemê de, belakî, musîbetekî serê min de bîne, ez ê çima ez ê pê îman neînim? Wellahî ez ê pê îman bînim. Îdî hûn dixwazin hûn îmanê bînin, hûn îmanê neînin. Yanî bi vî şeklî bi dilekî şewat, bi dilekî şewat ji van însanan re em bêjin dawa Wekî dawa bal dînê Xwedê we dikin. Paşî çi dikin ev însanê hayê ehmeq dûrî huzra we. Însanê ehmeq ehmeq îşê ehmeqa zehf zor e. Îşê ehmeqa zehf zor e. Li rojekê Îsa aleyhîsselam ji cîkê dê bilez tê. Bilez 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 dilezîne. Yek wî dibîne. Dibê ya pêxemberê xwe de çi bû? Piş wî dimêjine kesek piş wî tune. Lê belê dilezîne weke ku bas dide. Bi tiştek tune. Dilezîne. Ev jî meraq dike. Ew jî li pey wî diçe. Îsa aleyhisselam bi dilezîne dibê cikî wî zaf dike dibê ya pêxember xwe çi çi kî de dibê ez ji însanê ehmaq direvim. Ya dibê ma ne ew Îsayê got te bi nefesa xwe tu însana sax dikî miriya dibê belê. Ma ne ew Îsayê got tu pifî çivîkê goş herî tu rih dê wana kî dibê belê. Dibê ma ne ew Îsayê got tu nexweşa û seqeta û ew ka tu baş kî dibê belê. Dibê nefesa min mirî sax kir. Nefesa min nexweş sax kir. Nefesa min ji herî ruh dayê de. Lê belê nefesa min feyde neda va însanê ehmeq. Îşê ehmeqa zaf zor e. Ev qewmê hayî ehmeq jî radibin li Hebîbê Necar dixin. Lê dixin lê dixin heta wî şehîd dixin. Di tefsîra de bê bê rovî dixin derve wisa dûrê huzra. Bi şeklekî bi şeklekî ew kuwanekê em bêjin wî şehîd dikin. Şeklekî zaf ecêb, zaf xerîb. Lê belê çi dibe zanî gelî temaşevan hêja. Rabbê alemê di ser Qur'ana kin qîle dixûrîl cenne. Dibê jê re hate gotin bikeve cennetê. Dibê Hebîbê Necar dema çe cennetê wisa temaşe dike nîmetê cennetê, rehmeta Xwedê, mexfîreta Xwedê dibêje qale ya leyte. Leyte lîtemennî. Leyte zimanê erebî de Ji bo mana xweziyê ku nebin însan dibêje. Ji bo ku bibin em bêjin leelle. Yanî ferz kin însan kare bibe alim dibêje leelle. Dikare bibe mesela em bêjin dolemend dibêje leelle. Lê dibêje ka bêje leyte şebabe yeûdû yewmen xwezî rojekî ev ciwaniya min were. Ciwanî tê. Îdî Hebîb Berenim dibêje leyte xwezî xwezî. Qewmî ye'lemûn, qewmê min bizanîbûya. En ev halê min î vêga. Çi ye halê wî? Bîma ğefere lî Rabbî we cealenî minel mukremîn. Ku Rabbê min min ğefirand, gunehê min efû kir û min gera ji wan însanê ku îkram ji wan re tê kir, ev îkram haneke li min kir. Eger dîtibûn ev halê hanekê, qewmê min min nedikuşt, ew ê wanekê jî îman anîbûna. Em bêjin nuqteke muhîm, ev însanê han piştî şehadeta xwe, piştî wefata xwe dîsa dilê wî bi qewmê wî ve li ser qewmê xwe dişewite. Ji bo xatir ku ev însan îman neanin ber wan dikeve. Li dinyayê jî tê me serê xeberdan yes'a, wisa dilezand ji bo xatir îmanê wî. Piştî wefat dike dîsa derdê wî, dîsa xema wî nake, em bêjin qewmê wî nake. Tê pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam bi hedîseke xwe de wisa mealen dibêje metnê wê nahêşê min. Dibê pêxemberek ji pêxembera dibê ji qewmê xwe re teblîx dike, wanekê da gazî bal dînê Xwedê ve dike. Êdî malûm e qewmê wî qebûl nakin, digel vê jî lê dixin û wî şehîd dixin. Estağfurullah. Lê dixin dibê wisa her derê wî xwîn dikin. Wisa xwîna serê wî diherike. Dibê xwîna xwe paqij dike, bêje ya Rabbî dibê qewmê min nezan e. Yanî weke bêje ya Rabbî tu ez tê qewmê ku pêxemberê xwe wiha bikin Rabbî alemê ezab ser we şîn. Dibêje ya Rabbî tu qewmê min efû bike ew nekê nezan. Hem xwîna xwe paqij dike hem jî we re dua dike. Hemû bala xwe bidine de. Îşte ev nekê ehlaqê pêxembera ye. Îdî Hebîbê Necar ev ehlaqê pêxembera pê re hebû. Heqeten jî çiqas xesletekî baş e Xweda nesîbê me jî bike înşallah. Evan însanê ku dawa îslamê xelqê dikin te însanê me çiqas cahil e ji te re bêjim tadeyê dine wanekê ji te re bêjim derheqê wan de xeber didin neyartiya wan dikin ew dikin falan fîlan yanî çima ji bo çi? Êdî gelî temaşevan hêja ehlaqê dawetçiyê îslamê Di vê mîsala han de her wekî ku Hebîbe Necar ji me re ew kir, lazim e em em însanê ku di ewka pozîsyona dawetçiyê Îslamê de lazim e weke Hebîbê Necar bin, nexeydin. Nexeydin. Lazim e em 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 dawetçiyê Misliman, dawetçiyê Îslamê ku ê got dixwaz însana dawetî bar Îslamê dikin. Em bizanibin ev însanê han ji ber ku fikra me û wan ne weke hev e yanî meyzandina me, nêrîna me yê dinyayê û ya wanekê ne weke hev e ji bo wê yekê vê dikin. Eger ew ji xwe baş bûna vê dikirin. Ha ji bo wê kêmasiya we temam bikin ji xwe em dixebitin. Em ji bo vê em dixebitin. Ev kêferata me, ev ewka me ji bo vê yekê ye. Îdî ev Hebîbê Necar di vê qissa han de Rebbê Alemê xisûsen evan qasidê hanekê ku hene jî Rebbê Alem bala me dikişîne bal vî însanê ku wesfekî wî tune ye. Kam jî Quran navê wî jî nabêje. Kam jî navê wî jî di Quran nabêje. Dibêje recûlû. Lê belê ev însanê han Rebbê Alemê di Quranê de behsa wî kirî. Em îro em behsa wî dikin ava ev nakê beriya pêxemberê me aleyhisselam meseleke zehf zeman tê ve derbas bûye. Pêxemberê me aleyhisselam behsa wê dikiriye û pêxemberê me heta gava 1400 çiqas sal çêbûye em hê jî behsa qenciya wî nakê dikin û heta dinya hebe ew ê însan behsa wî bikin. Ê Rebbê alemê evan qewmê hay zalim Rebbê alemê piştî ku ev qas qas kemin sê heb qasid ê ku di Quran de û Hebîbê Necar bûne çar. Ev qas kêfera digel vê evanakê qasidê xwe da kuştin, şehîd xistin. Malum te dî qasidê dewletekî, qasidê em bêjin mîrekî, qralekî ku tu bikujî, tu weke tu wî bikujî ev tu heqaretê tu li wî dikî. Rebbê alemê dibê we ma enzelna ala qewmihi min ba'di min cundin min es-semai we ma kunna munzirîn în kanet illa seyhatan wahide. Me te esker jî neşandin. Seyheke tenê me te helak kir. Rebbê alemê wan teva helak kir. Rebbê alemê zûntîqam e. Întîqamê zalima distîne. Muhlet dide lê belê îhmal nake. Îro, sibê, du siba, salek, du sal em bêjin zemanek tê de Rebbê alemê întîqama mezlûma zalima distîne. Eger li vê dinyayê nestîne jî li axretê distîne. Çima jî? Hinek zalim hene zulma wan e ke ewqas mezin e li vê dinyayê li vê dinyayê tu çi bikî jê jî Ew zulma wê nake pê paqij nabe. Lazim e tiştekî zaf mezin hebe. Ferz kim însanek yekî bikuje bê sûc û bê sebeb heqê wî jî kuştin. Ê te wî kuşt te heyfa yekî stand. Baş e eger însanek hezar mirovê bikuje te çi kir jî? Tu nikarî wî hezar carê bikujî. Cîk lazim e ku tu wî hezar carê bikujî. Dinyayê cîk wisa heye? Tune li kure heye? Axretê heye. Di ayeteke dî de Rebbê Alemê dibêje di wir de dibê dibêje namirin ku bifiltin. Namirin ku bifiltin. Û li heyatê jî namîn. Li wê dirê mirineke wisa çiqa ku dimirin Rebbê Alemê vî şeklî bedeneke dî li wan dike. Careke dî wan dikuje. Îdî Rebbê Alemê vî şekilî întîqama Hebîbê Necar ji vî qewmê hayî zalim stand û ji temamê zaliman re jî wisa kire ders û îbret. Îdî Rebbê Alemê ehlaqê weke ehlaqê Hebîbê Necar nesîbê me jî bike înşallah. Rebbê Alemê evan dawetçiyê bi vî ehlaqî jimara wan zêde bike. Rebbê Alemê evan dawetçiyê ku vêga Ji bo pêşveçûna dawa Îslamê, ji bo ku Îslam berfere bibe dixebitin, berxwedanê dikin, tekoşînê dikin. Rebbê Alem alîkarê wan be înşallah. Rebbê Alemê jimara wan zêde bike, dereca wan bilind bike înşallah. Û Rebbê Alemê me jî efû bike ji bo em qedrê wan neke em nizanin. Em di wê de em kêmasiyê dikin. Rebbê Alemê wê şuûr û wê besîreta ku em qedrê wan nekê bizanibin, Rebbê Alemê nesîbê bê me jî bike înşallah. Gelê temaşevanên hêja em dîsa hatin dawiya bernameke xwe yê dî. Heta bernameke dî me hev re bin. Bimînin di xweşî de emanetê Xweda bin. Em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.